جivîna civata damezrêneriya sîstema federal demokratîk li Rojava û Bakurê Sûriyê ku li bajarê Rêmelanê ya gir Kelegê bi beşdariya 31 partî û rêxistinan û 200 delegeyan hatibû li derxistin piştî 2 rojan bidawî bû. Piştî civînê bi beşdariya hemû aliyan civîneke çapamaniyê hate li derxistin û encamnameya civînê ji aliyê hevserokê civata damezrêner Mansuril Sellûm ve hate xandin. Encamnameya sîstema federal ku ji 10 xalan pêk tê bi vî awayiye. Ek سیستما فدرال یا دموکراتیک هەموو ئالیان هەم بێز دەکە و پرۆژەیەکەش بۆ خەڵکێ سووریێ. 2. کاروخەبات دێژ بۆ بجیکردنا سیستما فدرال یا دموکراتیک بە ئاوایەکی سەرکەفتی بەردەوام بە. 3. سەرۆکاتی بۆ ڕێیا سیستەمە هەفسەرۆکاتیە و 31 کەس وەکە دەستەیە ڕێخستنکردنێ هاتنە هەڵبژاردن. 4. دەستەیە ڕێخستنکردنێش بۆ ئامادەکردنا هەفپەیمانیەکە جڤاکی و یاسایی و سیاسی ji بۆ سیستەمە فەدراڵی خەباتێ دکا. 5. هەموو بڕیار و بەڵگەهێن کوژێ جیڤاتە سیستەما فەدراڵی دەردکەون لە گوڕی بڕیارێن نەتەوەیەن یەکگرتیەن مافێ مرۆڤان دەبە و پڕانیا گەلان و ئاشتیە ئەساس وەردەگرن. 6. ئازادیە ژنان جەوهەرە سیستەما فەدراڵیە و مافێ ژنان di hemî dam û dezgehan de wek heve digel zelaman. 7. هەموو گەل و ئایین ku dibin çetra sîstema federaliyê de dijîn dikarin peywendiyên xwe yên siyasî, civakî û çandî li ser asta herêmê û navneteweyî pêşbêxin. 8. Armanca sîstema federalî ev e ku li rojhilata navîn êketiya demokratîk pêk bîne. Ne, mafê şîniyên hemû herêman heye ku dema herêmên wan dibin destê çekdaran de tên rizgarkirin devlî sîstema federalî bibin. 10. Sîstema federalî êketiya axa Sûriyê diparêze. Herêma Federal ya Rojava û Bakurê Sûriyê ji hêla erdnîgarê jî dikare bibe navendeke giring li navçeyê ji ber ku herêmeke nêzî deryaya navrast û hevsînûra digel Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Sidûrê Hikûmeta Federal ya Rojava û Sûriyê digel Bakurê Kurdistan û Tirkiye nêzî 600 kîlometrin. Her westa snûrê Rojava digel Sûriyê nêzî 500 kîlometrin. Nêzî 140 kîlometr jî snûrek di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ya Rojava de çê dibe û 80 kîlometr jî ji Başûrê Rojavayê Efrînê ji deryaya navrast dîre. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî piraniya dever û navçeyê Rojavaya Kurdistanê kontrol kirine. Bi tinê nêzî 120 kîlometran di navbera kantona Efrînê û kantona Kobanê maye ku kontrolkirina wê navçeyê jî ku weke Herêma Bakurê Helebê tê naskirin. Ji ber zexta Tirkiye û topbarana wê dewletê hatiye seknandin.